Yanî bi gavê taybet hindek curê mirovayê hey hez ke bi gerhî. Cayê tu bi wan mirovan çi dibêjî? Xwedê ez bi wan mirovan dibêjim ew şermezarî ye. Ez gelek hema niyazim me niyazî sewarê te malê hey qesrê te qusurê te Xwedê kî leşmez halê şemiya xweştir jî û digerî. Wan şermezarî ye. Evê qeyranê wekî tu xwe biber. Xwedê çi ya xwe ne çi daînî ne bigeriyan. Çi daînî ne bikin. Xwe şermezar ke mala xwe eyalê xwe were şemiş eyalê xwe bikin. Eyvallah dema tiştekî Yani tu bînî zengîn jî lemanekî. Erê Xwedê ez bînim zengîn hala xwe şew digeriye. Gelek erê wallah. Rejama jî çafa jî tiye. Xwedê demê jî bi seyare bi xanî bi qesr û digeriye. Erê wallah. Mudetê jî xwe jî tiye qesr erê wallah. Mama carekê hatine defter jî gote te xwe bo me xêrî. Xwedê roja diyê kaş min keş xeterê cantir got me îcara xanînî nebidem. Me jî gotê te çi divên me gotê kerem ke çayekê vexwe got Xwedê heke şerm nebît got ez ê mehtacim me îcara xaniyê xwe nîne bidem. Bo got min maaş nîne û maaşê min min çi maaş çerda nîne û qeyranê û li me kire û em mehtacê alemê kirîna xas xazokê û her. Xwedê ez bêjim yê maaş nebît zehmet e bo wan. Yê pîvê amiliyê ve bijî to îcar bî to bi zehmet e bo wan. Here wala. Serçav. İslametiyê jî de giringiya pê çendê de ku nabî tu xazokiyê bike. Eger tu çendê feqîr bî. Ne wala. Yani tu bînî ya welê hatî hema adî bi derkevin şerm nemînî. Ne Xwedê çi nabî. Ek çey kê te rastî çey kê te. Hende vê gavê hema bokî edet hema hema bênawan ayet illa bigeriyen. Erê wallah ama çend bir devî çend devî mirov xwe çekî bêjî xwe jî te erê wallah. Xwedê ki hatiye dem ben mal gelek têra ma te em zam çîne pê maaş kor bawonî tuş me zeximtirî der xwe şol ke rukê te tines işte tu cehî ser xwe Xwedê ki le cilkî tu şê me latêre. Halî wî şê xwe şol gerî. Jama de xwe ki edet ama. Berêzan bû çûnê cuda hene derbarê xazokiyê û ev diyarda xazokiyê jî bijî ne bi tenê nav parêzgeha Dokê de ya hey belku cudaş parêzgeha Dokê jî ev diyarda hene tête dîtin. Bo çûna dê wergirîn ka carê bizanîn xelk çi dibêjî derbarê xazokiyê. Biraw tu çawanî? Serêm ser çawa, ji te razî. Xazokî ya ku diyardek ku bi gavê bît hawlatiyek dê gencekî biçîk danî te ber derê camekê pêxember tu çendî parekî wergirî. Carê tu vê diyardê çawa dibînî? Xwedê diyardeka ne şirîn e. Mişkîle hindek tên para dixwazin. Yani hinde biçîkê destî de yani dilê mirovî agir ber bidê. Yani mirov gele aciz bî. Hey mirov hego ser ketê mirov zanît çi layenek çi kesek nîne ew di rêgiriyê li va mirova bikedin. Bi camê vî darên ev diyarde nemînê. Diyardeka ne şirîn e. Heke bêtibiye gelekê bêtibiye tem bes alemekî eze nefsa vî şolî nakete. Yani şolekî kirêt e. Yani hindeka bi xwe kiriye wekî ticaretekî ema ticareta wan e. Yani tu defterekî bide ew dê her digerî. Qeziya te bijî ev vî şolî vê neşibênî. Bînî ayînê İslamî jî giringî pê çendê de ku nabî tu xazokiyê bikey bi çi reng heke tu çendê feqîr bî. Tu bêjî ev ji ber çi payî karî dikin? Ev xwe di İslamê de çêna bi tu destê xwe bo kesê bilind ke ji xeyrê Rabbil Alemînê. Bica ev e çiş İslamê nizane ev şexsê to sa xwe leş firoşin jî hesabekê leş firoşin hemî terîqa parekînin. Bica evîdarê ji hikmetê inşallah ew rêgiriyê li van mirovan bike neyênin. Biraw tu çawanî? Elhamdülillah gele baş, ser razî. Diyarda xazokiyê ya bûye tiştekî asayî dev hindek kesa ku hema dirist êdî destê xwe bo xelkî dirêj kin bo parekî. Ya tu vê diyardeha çawa dibînî? Xwedê baş nîne. Çunku ev ke bûçî baş nîne, ew ê pê tivî jî xelkê ku hez ke bi detê xêra xwe biketin, ew jî nav re behs wê xelkê xirê wekî edetê çavlêkirin yê bey xwe de hindê ku xwaz xazokiyê bikin. Ev ke ya baş nîne razî. Her çanda qeyran e bes karekê bi xwe biket ev ê Pêtivî nedê şêr cana xwe bite serî heta qeyrana bîte û evê pêtivî jî xelkê dê zanî dê detê. Mam carekê hatine defte gotiye te bû mexfêrê? Di gera co daxwaz kirin bez me nezivirin neve me me cema bi xêra xwe doye ne cema şemê re doye ahuye. Gelek cara naçarî hindek dihên xazokiyê ken. Lê her çawa bî xelet e. Tu vî diyar de her çawa dibînî? Xwedê ew şilaka nav baş e ya xelet e ve wekî birayê gotey mirovê baş jî yanî nav re bezir bît ki evê ku mihtac pêtivî bît ew jî di nav re te bezir kirin. Ev e sedem xêr hatin ser çawa ser serê me. Mam tu bêjî em çawa bişêne vê diyar de her kontrol bikîn? Xwedê evê diyar de xelkekî kar e kebîtin şol bo bête derêxistin evoke Xelkekî piçekî zeîf hal bû serareyê ve qeyranê û piştî hingê jî ev ê pêtivî jî em min dubare kir ev ê pêtivî jî nav re berze wê ev ê ne pêtivî ku her ku bi xwe karekî bibîn ez bêjim dêr Xwedê Teala rizqê wî de bi xwe saekî te şolekê ne êla xas hazokê bigedin. Berezan hindek halatî dibêjin ew wê di ger hît ji naçarî ye. Belku hindek heyt hey gelek gelek dest kurt e lewmanekê bi xwe digerîtin da ku dahatekî bi dest xwe ve bînît. Lê her behra bitin em dê bûçûna wergirîn bizanîn ka bûçûnê xelkî derbareyê vî babetî çawa in. Bira tu yê çawa nî baş? Her çawa bira ezîzê. Me babetekî hey. Babetê me jî li ser wê çendê ye ku diyarde xwazokî ye. Ev rûke ya ku tiştek asayî li dev hindek a ku bigerin. Lê tu vê diyarde her çawa dibînî? Xwedê bira ez dibînim hindekî teyên Neşin şûlken wekî dibêjin dîv pê çûbû no hindek neşin şûlken dên xozûkê ke hindek jikê teyn şin şûlken yê dirist e di wereqekê dest xwe girin dêne çoy xwe no ve ew diyo ve dibêjin me pê çêno bitin em nisoxîn xêra xwe tiştekî bidin em pê çûbûn em heke hikmet şûlekî bi biketin tiştekî bi biketin ne em hewlatî Ratibê me ji xwe dikê min. Dê ne di vêrê ve dimîne, bî ve dimîne, vî ve ponê hewladî ji dê êciz bidin. Dibêjin ma ve kes çavê xwe nade te vana, hikmetek nîne. Tu bînî hindek caran heke em temaşeyê TV ya bikeyn, bînîn yê peykeftiye jî belê karekê gelekê ciwan dike. Pêxember tu wê çendî xazokiyê kê neke, mala xwe, jiyana xwe bi rê ve bed. Xwe ew ê sax û silamet dibêjî bo çî digerî. Xwedê birandekê teyna ma ew diyawa eve ye. Dibîn sore jî ku hey beçê di saboxiyê ketin kurê kurê wî kiçoyî navsîkî de yê xas xuzikiyê dikin. Kontrol tu bêjî em çawa bişên kontrol bikin evî baba. Xwedê bira bi kontrol ne bi destê me de ye, destê hikmetê de ye ne bi me ye. Heke hikmet tiştekî bi we biketin ew jî vî şûlî nakin. Tu çawa nî baş? Ser çawa bira bike silamet. Diyarda xazokiyê ew tiştekî asayî ev rûke de hindek kesan îhtîmal heye dîger hin kesan tu çendê dahatekî bixwe bîn te nav mal da. Carê tu çi dibêjî bi wî dahatî berî ka bi wî kesî. Rastî diyardeka kirêt e em hez keyn ev diyarde nemînîtin û hindekê tên ser şaraş qesta xazxazokiyê dikin. Û em hez kên ev diyarda nemînîtin. Belê. Tu dibînî hindek hema ji qesta vî karê encam didin? Belê. Bara bi tir ji qesta vî karî encam dan. Ber derê cam'a û ser cada û rastî diyardeka kirê te. Em hez kên ev diyarde nemînîtin. Belê. Ev diyarde ya ji texê derkevtî. Yanî bijîn pîremêr bî, pîrejink bî, cihêt bî, biçîk bî. Ya welê hadî hema êdî diger hît. Çi qiyas bît. Carê tu evê diyardê bi dirustahî bo biçîkî çawa dibînî? Rastî barabtir biçîk û hemî regeza pîremêr û pîrejin û zarok û hemî barabtir zarok rastî. Rastî diyardeka gelek kirêt e. Carê diyarde xwazokî evrûkiya boye diyardek dev hindek corê kesa îhtîmal hey pareyê hey jî bezê gerî. Ti vê diyarde he çawa dibînî? Dê ev xwe heker yê pare hebîtin û bi geriyêtin dîmenekê kirêt e. Û bes mirov çi dibêjî dijî hindek alem ya heq e vê qeyranê û vî zirûfo alem çêdibît gelek mecbûr kiribin dest vî karî bikin çikî hindeka nexweşê teyn hindeka yanî pêdivî para ne para di lepa danînin ev xwe ev diyarde gelek geleka kirête taybet sîka me sîka me hindek biçîkê diketîne sîkê murahiq di yanî di bin 10 saliyê de Yê diketînê yanî wisa di destê xwe li di destê jinka den milê zalama den û hingê jê ve dibin heta parekî jê çêdikin yanî pêve welê tên em şerm ji xwe dikin xwedî mişteriyê tê te def min ew xwazxwazokê tê welê diket ez jî şerm dikim pêş wa be û ew jî hindeka nevêtin dana hindek şerm dikin hindeka hîrdevê nîne dîmenekî gelekî kirête û ez bêjime te jî hindek jî dibît mihtac bin çinkî vî wezî. Mirov hemî tişta bawer ke temam. Kok daxwasta gotî îhtîmal hindek muhtac bin lewmanekê bên evî karê encam bide. Carê ayînê îslamê de eger em bît em şarazayî jî nebî malaya bes heke dibêjin ayînê îslamê de naçî bî tu xazûkî bî eger tu çendê feqîr bî. Bes dê destê xwe bo Xwedê bilind key nebû kesekî dîtir. Carê dê çawa ew kesê hê bijît bo min xwarekî. Min ew tişt min jî gulê boy heta hedîseka pêxemberî ay silav ser bin dibêjîtin êkî xwazxwazokî dikir pêxemberî silav ser bin gotî te çi heye da dirêj nekin gelek tişt gotin taliyê gotî bes min tirarkekê hey pêxemberî silav ser bin yê avaxanê gotî here bîne firot bo bivirek niza tiştekî wisa pê kirî û gotî here dara bike û bîne firoşe û firo welê hat dîmayê ew ji xwazxwazokî vebû bo miroveke dewlemend û yanî eve pêdivî yanî eve hindê dixwazîtin Ku heger mirov şûl ketin, mirov ji xwazxwazokiyê çêtir e û diyar de ku yanî diya can dev mirovî peyda bî. Çikî xwazxwazokî tişt kêmtirîn tişt e di waqi'ê me de. Kêmtirîn sin yanî sin'etê bo mirovî nahêlîtin û wextekê me hindek hebûn min nevê di navê we dibêjim wa bi tenê xwazxwazokî dikin. Vê gaviyê di me bi xwe tu lê hatîn û gelek alem we lê hatî xaseten biçîk zêde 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 îs'aca alemê û mişteriya dikin li sîkê. Berêzan hindî bo çûna mergirîn baştir e em piçir zanyariya li ser diyarda xwazokiyê werbigirîn bizanîn ka carê bo çî tête kirin ev diyarde henê. Bo çûnê cudayê têne wergirin derbarê evî babetî me divêt pitir gencan wergirîn derbarê evî babetî. Bira tu yê çawa nî? Mewno bira spas her saxî spas. Diyardek ev rûkeya hey dibêjinê diyarda xwazokiyê. Belê. Bît êk bêt vê gavê vêrê bête deykek Zarokê xwe li vêrê binvînî pêxember tu çayê parekî wergirî. Carê tu dibînî ev dirist muhtac in? Bi rastî ez bêjim ev bûye edet. Ev bûye edet nav civakê me de. Ev xwe xwazxwazokî jî ya îslametiyê de ma ev nîne. Bele û li dewletê pêşkeftî jî ev xwazxwazokiye nîne. Yê an dê amîrekê lê detin, êk tiştekî detê bes ev te hindî dê biçikekî dan te dev xwe, dê dirêj ketin. Elesasiyet lerzîtin anha da bes êk dilîkî mî tevê para bidetê û dîf ra jî here ew sihbet xir nîne. Halî wî şiyê xira xweştir e. Yanî rojê evel rojê yanî bêje dikan heyvê sîh wereqa ye rojê bêje 15 20 zana gem ew rojê de 80 zar gehene. Ne palday mal vêrê de palda trîn texarê e de 15 20 zar geh berîka xwe de de şitama de işte teksî jî de belaş bet sada sad. Belê. Belê. Tu bijî kontrol çawa bête kirin? Ku ev diyar de hema nemînî. Xwedê em hêvî dikin ji hikmeta xwe. Ev ê tosa ev ê dizanin yê mihtac e bila ratibekî bo texsîs kin. Yê dîv biçin. Yê neyê mihtac walla heqê wî sicne çi erdê dînî. Da çi cayê dî we neketin. Ya te xweş te. Bro, em bo çûna te jî wergirîn bes bizanî carekê yekî hatiye defte gotiye te bo min xwazokî? Yani hat bîte defte got bîte bo min parekî? Tên mişetên yani ku ihtimala rojê wextekî rojê 20 20 ta sî sî hatin bes bi gavê kêmbûn biçekê û xir ew jin ew newêt ne pê tevî yani ku ihtimala mala wa de halê wa gelekî xweş e bes pat elim tîne hema yê elim tîne vî şolî hema. Dibînî texek ya girtî ev rikê hema ji biçîkî û mezinî û pîremîrî û pîrejinkê û jinkê yanî hema ya bûye edetek yanî kes şerm neket bi germî taybet jî hindek curê kesa digerin yanî ya ji texekê derketî tu dibînî dê çawa te kontrol kirin. Xwedê lazim e manê hikmeta me biryareke dat kontrol ketin û yan ku sadê not û heşt not û pênc net mihtacin. Yan ku 105 îhtîmalet mihtac bin. Dema têne deste tu dê çi bêjî eger em bo çûna te wergirî? Xwedê ya em zanim yê pêtivî yê diyar e yê pêtivî em deynê yê pêtivî nebî bijînê Xwedê bo te sehel ketin. Baraptir baraptir wan em nadeynê. Erê pêtivî di çawa zanî û heke xwe yê pêtivî bijî di çawa de ye? Guneh e an Xwedê xêr e? Xwedê vêca çi bijime te bijime te guneh e. Yo hey yo hey guneh e tu bide yan ku dê dergehî vekey yan ku dê pitir rêkoyî vekey ku biçît xwezxwezokiyê biketin heke nedeynê boştir e guneh e bidenê. Di mirov xwe dibê çi te xwe dibê xwe diba xwe dikete destê me bes. Selam aleykum rahmetullah ve berê me li gotî ya duwê dê bijît te hendî sê çarek piştê rabûne ve ya xata ya Allah xêre rastî ve tiştek gele gelekî kirê te. Yani camê ve tu yê nivêjê dikey ha. Xwedî destmêrî din ve selam aleykum rahmetullah ya duwê te hendî êkî kazî kir piştê. Erê xwezî gav tişte jî ma nemaba. Erê wala. Soba her sabe bram ses serê mar. Keko boçûn cuda hatine werkirin derbarê xazokiyê. Belê. Hind halatiyê dibêjin ekîd ji ber qeyranê lamanekê xazokî berbela bû. Carê tu vê çendê dike qiyas? Xwedê qeyranê ekîd tesîra xwe ye heye çunkî ew xelkê bê şûl bîtin û û şûl xwe nebîtin tu welatê de. Hege şûl heye û xelk nagetin û bi qeleçiyê biketin ew texsîra xelkê ye. Bes hege şûl şûl nîne û xelk xwezûkiyê biketin û çi wekî dibêjin dahatû nebin ji rexa ve bihên xwezûkiyê biket rê çî tê yanî belkî bi hindê diketin ku nanî bi dest ve bînêtin eylê xwe bi xwe dan ketin dane mirî ji wir sada ev neway xwezûkî yanî rêk mecalê tê de hey mirov bêjtin. Belê te behsê wê çendekî te gotî dahatekî bîn te di mal de dane mirî ji bir sada. Belê belê. Care heke tu dê şêvî ke qiyas ku tu biçî bigerhî da ku dahatekî bînî te nav mal de yan ez biçim gerim Da dahatekî bîn min mal da. Eve dê bîte qiyas bo şûlê min? Heta hedek çunkî eger çi nebîtin dê her du nan bo pê hin dê kîloyeka bacana bo pê heger çar pênc hezareka xwezûkiyê biketin şexsek yanî çêtire şindê ku mal da bîtin meselen çi neketin û çi negihîtê û wesa dê teb'en dê nesax bîtin mane ji bê xwarineyî û ji bê Ez bi tevî bikeme tewerekî dîtir gelek curê mirovaniyet heyn peykeftî ne îhtîmale neşê pirê ve biçîtin. Dê çêt karekî ket heke xwe çavê kartekê bi xwe firoşî da dahatekî bî tet mal da çêtere bi çêj xazokiyê biket. We. Xwedê ew mirovê yê seqet û yê halatê nefsî hen yê nesax eger ew xazokiyê bikin jî ji ber hindê ye belkî hikûmet harîkariya wan nake meselen ya eger riaya parekî bidetê belkî yê kêm bîtin ya hemî gava nedetê hemî serê heyva Mecbûr in wextê yê seqet bît û neşî bişite şûlî û kes wernagirîtin mirovê seqet û yê dîn bû şûlî. Dê çi ketin ege ege meaş jî nehatibû dê çi ketin dê te ji derve xwezûkiyê ketin ew ê jî rê çi tê. Xazokî definde kesayê ya belav bûyî. Taybet jî heke em bêjin layanê mizgeftê em wergirîn bît hêşta nivêj xilas nekirî hindekê li piştê rabûne ve û bo min xêrê. Carê tu bi wan çi dibêjî? Destpêkê em xêr hatin rastî babeteke gelekî ciwan e. Bi rastî ev diyardahenê tiştekî gelekî kirêt e. Gelek cara bû nimûne em yê li mizgeftê em ê nivêjekî keyn em hîne ber dergehî dibînîn çend jin in an çend kur in an çend pîremêr in yê gazî dikin. Bi rastî tiştekî gelekî kirêt e û gelek cara jî dibînî fehsêt wan û cinsiyêt wan û tasîr in û zarokekî di lepa de rastî tiştekî gelekî kirêt e û min bi xwe jî milahiza kirî carekê min seh kiriyê ev e ne ew nav e ew ne ev e ne ew fehs e ev e wê fehsê gazî diketin. Bro careke hatîne dev te jî gotiye te bo min xêrekê. Belê taban çi pê nevê temam nû kerçîkê tu li biyarî di sada bînî û taban ew in jî meselen sê çar biçîkeke meselen kurê wî li fêrê kiça wî ya li sîkadî zilamê wê meselen ber dergehê camayê tişt ew ê di ber destî pê gazê xwe bilind ken elesas xêrê gel bikin. Evê ji naçarî tê digerhît û evê hema emden tê digerhît. Carê bo her duka çi guneh heke em bo çûna te wergirîn wekû take kesek. Ez xwe wek hewlatiyek ez dibêjim bo nimûne ez nokê hatime di bazarê de ez geriyam du zarok dîf min ve hatin heta vêre jî li dîf min hatîn yanî heke min bes lê ne heytan bû îhtîmalê hatibûne di berîka min jî de. Te bo çi nedanê? Çunku ez van beşera herol sîkê dibînim. Yanî ne meqûl e tu heyvekê bêhe bazarî tu her wan zaroka bibînî. Her bêhe bazarî her wan zaroka bibînî. Û bûn em em daxwazê ji emniyeta bajêrê Duhokê dikin van kesa dîvçûnek dîv van kesa hebîtin. Biro evê hosa vî şêwey edger hin. Yani tu bêjî bê dey babin taybet taxa gencî biçîk. Bara pitir bara pitir bê dey babin bes bara pitir dey babê wan jê digel heyn yani pişta wan e ne ku meselen ev xweş mal têne vêran ji vêrê çina mal ev tişte nîne. Diyarda xwezokiyê tu çawa dibînî û bi taybet jî heke bêjin taxa mizgefta û heta nav bazarê jî de. Diyarda xwezokiyê ya berbelav bûyî yanî ya bê sinor derketî bi taybet ji taxa gencî biçîkî heta digihîte pîrekalê jî. Yanî tu bêjî çawa bête kontrolkirin, eger çi ne? Belê spas bo derfeta we. Li destpêkê diyarda xwezokiyê. Gelek şiwan însana gunek heye dibêjin daymirî wanaken bamirî bi xwe bikin egirê. İnsan hene wanaken insanê dî hene derveyê feqîra nahêlin feqîr bi xwe bijîn. An feqîr bi xwe bên û biçin yan biçine mizgeftê yan ciha. Ev hemî bîde sebebê wê çünkü desthilatê me 27 sal e heta nûke yani xizmetguzarî û jiyana vê xelkî davîn nekiriye. Cihekî wekî mesela dibêjin bajêrê Duhokê heta nûke me yek miemele nîne ku 10 insan lê şol kin, 20 insan lê şol kin. Lazim e li vê re de xizmet hat bikirinê. Carê va qesra ava kin û van îmara çêkin û van tişta çêkin. Lazim e insan ava kiribine û miemele çêkiribine xelk dewa şolî. Mesela zîraet hebe xelk lê şol kiribe. Yani hevrikî çêkiribe mayê xelkê sînaî û xelkê zîraetê pêk ve bibine harîkar bingehekî baş habo avakirin binya tehdîd bêjine habo avakirin da milet serjiya ba da feqîr nemabane da xelk biba xwedan şiyan da milet biba xwedan biryar tişt kiribane. Madem ki ev tişta hemî nîne ê milet mecbur e. Heydê mecbûrî çi xazokê ke diçit dizê ke diçit xerabiyê ke heta erê ev e karin exlaqî ne tişt têne kirê rastî. Bes bedaxewe heta nûke desthilatê me neşûye bîte bîte sebebê ku van tiştan bin bir ket. Yani tu binîş eger qeyranê jî ku xazokî berbelav bû. E tamam qeyran çi çêd bîtin? Heger tu sehke bêjin berî qeyranê jî yani xazokî her hebû bes ne li asî kuştî bigavê. Berî berî wî demî berî qeyranê jî xazokî hebû. Hende însanê bejandî xaz bûn ev tişta dikin. Hende ku însan bû pare neşiya şûr kin tembel bûn. Ew diyar kirî bû wekî qeleş falan bêvan wan ev tişta dikirin. Hema her kes xazokî nedikir. Bes ev rike vê qeyranê ser xelkî zal bûy Ala mecbûr e xazokiyê biket, diziyê biket, xerabiyê biket ku ji bo jiyana zarokê xwe yan mala xwe xwe birêve bibet. Ema sererayê hemiyê desthilat nebûye berpirs, nebûye sebeb ku jiyana xelkî dawîn ket ku xelk jiyana xwe şê birêve bibet. Nîne tişt. Her desthilat sebeb e. Lûke dirust e yekem bijî kî ye xazokiyê diket? Yanî dibêjî ya xala mirovî divê dibêjî îla filan kes e ne îla ya şûyê çendê derket. Tu neşê bêjî filan kes e. Çunkî Nuke zêdeyê xelkî yê xwezûkê dikin. Yê xwezûkê nekin jî diçin diziyê dikin, yê diçin xerabiyê dikin. Aşekî heta heta karê nerêjiyê têne kirinê ji bo ku jiyana eyalê xwe bibine serî. Di vê re de yanî tiştek nemaye ku xelk hêvî hebîtin. Şûl nîne. Wextê şûl nebît jiyana xelkî neşên birêve bibin teban ev tişt hemî dê pêş ê. Berezan bo çûnê cuda derbarey xazokiyê di nava senterê parêzgeha Dûkê de hatine wergirtin. Hawlatiyan jî amaje pê çendê de ku qeyranê kartêkirineka temam li ser wê çendê kir ku hawlatî xazokiyê bikin. Lê ev e nabîte qiyas tu beramber qeyranê xazokiyê qiyas ke ji ber ku xazokî diyardeka geleka kevn e di nava civakê me de bi taybet jî bijîn li nava parêzgeha Duhokê de. Bi vî çendê me bo çûnên evan hawlatiyan gihatibine guhên deselatê ku bi diristihayê karekî dîtir bikin. Ku vê diyardehê kontrol bikin û nehêlin temamen di nava senterê parêzgeha Dûkê de ev diyardehe hebîtin. Berezan rêz û silavan qebîl bikin. Bimînin şad û bi xatira we.